û silav, gul û xunav, berf û lîlav. Bi we re ye bernamaya teşiya dengbêjiyê bi dil û bi çav, gav bi gav. Temaşevanên Rojava TV yên li ber ekrana Rojava TV li me temaşe û guhdar dikin, em bi hêvî ne hûn li tûmî cîhanê, li Rojava, li Kurd û Kurdistanê hûn her dem şad û bextewar bin. Hêviya me, daxwaza me hûn li ber ekrana Rojava TV morala me bilind bikin û em jî bi hest, bi coş çanda xwe biparêzin, xwedî lê derkevin, ji nifşê tê re nû bikin. Teşiya dengbêjiyê dest bi destana kurdî dike. Destan bi destan, xelek bi xelek em ji we re pêşkêş dikin û şîrove dikin. Çi di hundir wê destanê de heye, ji destpêkê heya bi dawiyê, çanda bav û kala dewlemend e. Her tişt tê de xuya ye, dîrok tê de nas dibe û zelal dibe. Ji ber wê jî em dixwazin ji nifşê xwe re her tiştekî xuya bikin, çanda xwe yî dewlemend nû bikin û xwedî lê derkevin. Di dengbêjiyê de erdnîgarî taxim û sînor, gerdif û gerdiş, rêz û silav, wêje, huner, helbest, awaz, Dost û dijmin, evîna bi rastî, evîna bav û kala hemû di dengbêjiyê de tê naskirin û tê xuyakirin. Ji ber wê jî dengbêjî ji me re pîroz e, ji kurda re qutsal e. Em dixwazin xelek bi xelek em ji we re pêşkêş bikin, diyarî we bikin. Em bawer in hûn ê razî bin wê bi dilê we be. Va xelekê jî xeleka bîsta em dest bi xeleka bîstan dikin. Mîvanê min jî mîvanê teşiya dengbêjiyê jî bi min re amade ne. Dixwazin çanda bav û kala nas bikin. Dixwazin jiyana bav û kala nas bikin. Dixwazin evîna bav û kala nas bikin û xelek bi xelek bi min re dibin arîkar, amade dibin û ez jî bi wan serbilind im, morala min jî li hember wan bilind dibe û em bi hêvî ne hemû kesên Kurd li ber ekrana Rojava TV li me temaşe û guhdar kin. Eva xeleka bîstan e. Destana Bedew Canê. Bedew Can kî ye? Ji ku ye? Û çi bi serê wê hat, çîroka wê çi ye? Em ê dest bi destana Bedew Canê bikin. Bedew Can Keçek kurd e. Li serê Serhed û Zozan e. Gelek destanên me û stranên me piraniyên wan ji Serhedê û derdora Serhedê bi derketine. Em ê dîsa carek din vegerin serê Serhed û Zozana. Bedewcan ji mala Elûş û Paşa ye, ji serê Serhed û Zozana ye. Keçek jîr û jêhatî ye, di wa demê de xandevan e. Yanî derdora berî vê bi 150 salî vir de ye, ne ji demik dûr de ye. Lê Bedew Can me got di wê demê de xandevan e û keçkek çeleng e, xaşik e, bilind e, jîr e, jêhatî ye, her tiştî ji ser hev dike der. Dûr û nêzîk ji hev derdixe, jiyan nas kiriye jiyan çi ye. Lê were di wa demê de jî ger keçkek bi dilî xwe bike, êl û eşîr bi tev li hember wê keçê disekinin, derfetê nadinê. Wê di ci de ditepsînin. Pismamê Bedew Canê dikevin pêş wê, dixwazin wê bibin. Pismamekî wê heye û gelek pismamê xwe hene. Lê hema gor gerdif û gerdiş, gor irf û edet ê wê demê de pismam têketa pêş dûtmamê, çê nedibû kesî din bihata ser wê keçê ew keça bixwesta. Wa pismama berî wê bi male zewiciyê, bi jine, jinik dudu birine wek hev e. Dîsa diket pêş wê dûtmamê, wa dûtmama bernedida, ji xwe re dibir û urf û edet jî wek dibêjin li hêlî wî bû, wî bi kêfî xwe dikir. Lê Bedewcan dinirê li xwe û li pismamê xwe ne wek hev in, cidabûn navberê wan de ji erdê heya bi ezmên heye. Ew pismama berê bi jine, bi zaroke, bi male dikeve pêş bedewê, wekê bedewê jî ji xwe re bibe û hemû êl û eşîr û xwediyên wê razî ne gi bedewê bi wî din û bedewê bi destî zorê bibê bedew jî di hundirê xwe de bi mirinê xwe razî ye û bi kirinê wî nerazî ye. Lê bedew li pismêm dinire ri û simêl û pûr hemû tev hev dibîne wek cinawirkî çûla ye yanî benzamîş mirovan nabe û ketî pêş bedewê û nêlê bedew bi ê dilî xwe bike. Lê dilê bedewê jî li kê heye? Li Ûsê Osman Axa heye. Osman peyakî bilind e, peyakî camêr e, peyakî çeleng e, peyakî xwedî simêlê reş e. Lê ji malek bilind e, ji malek hêca ye û ji hev hez dikin, ji dil de û bi hev bawer ne. Dewerê pismam jî ketî pêş bedewê, nikarê xwe ji wa pismamî xilas ke û bi ê dilî xwe bike. Bedew di arî xwe de dişewite û sê Osman Axa li hember bedewê dihele û xwe vir de ba didê, xwe wê de ba didê, çiqas xwe çedikin serekê êl û eşîran dikevin va pirsgirêkê, dikevin va xwestinê bi çareser bikin, pismam razî nabe ez kê bedewê bibim. Ji ber wê jî bedew û sê Osman Axa bi dizê hevdi dibînin, digînin encamekê, sozekê didin hev, dibên ka em bi hev re birevin. Em serê xwe rakin bi welatekî xerîbiyê de herin, em ê pê qederê kevin ka qederkê çi ji me re bêjê. Ûsê Osman Axa û Bedew Canê va dest dikin dest hev, Bedew çiqinê xwe bi dest xwe dike û serê xwe radikin ji gundê Kulekê bi derdikevin. Bi derdikevin li vir, li wir, li vir, li wir êl û eşîr bi tev dikevin şopa van, nikanin van bi ci bikin, dinya fere ye, mezin e û serê xwe rakirine, derin cîkê xwe bibînin, xwe tê de bisitirînin, debara xwe bikin. Seke ew urf û edetê me kevin çi dikê û çi kir. Ger hêştibana Bedo û Ûsûva bi qewl û Resûlê Xwedê hevdi biribana, dabana hev, liyaqê hev bûn, wê malek xwe ava kirana, bi şan û şoret, bi urf û edet wê def û deweta xwe kiribana. Lê hema derfet nedan wan, wan jî pêş xwe xêncî rêya revê nedîtin, bedû sekir êkê bi wî cilik û cinawirî re bişewitê li arê herê, mecbûrî bû dest. Wî destê xwe kir destê Ûsê Osman Axa û vê re revî. Zanê Ûsê Osman Axa liyaqê wê ye, hêca ye, xortekî çeleng e, bi nav û deng e. Serê xwe rakirin û çûn ji va gundî wir ji vir, wir ji vir ji wir heya cîkê xwe bibînin. Heya hinek xwedî li Bedo li Ûsê bi derkevin, kanibin wan biparêzin, di nav xwe de bi ci bikin, kanibin malik xwe biçûk çêkin, karekî xwe bibînin. Heya Xwedê çû dikê wek bi kurdî dibên heya dor dikevê beri kiva. Lê Bedo rê de bi Ûso re dibêje Ûso ka em herin xwe çekin paş Mîrê Beraza mala Bozan Begê gundî Hilinc û Şêranê. Dibê eger ke em herin wir ewna bi nav in, bi hêz in, bi deng in. Serî xwe ji kes re danaxînin û xwedî li mirova li xerîba derdikevin. Ke em xwe çekin paş wan, dinya alem tev de li serî me kom bê, kes bi me nikanê. Dibê heger tu razî nabê jî em ê berê xwe bidin yêteka cayê kurmênc. Cayê kurmênc çiyakî. Çeleng e, xweşik e, ciyê kêf û seyranê ye. Em ê xwe çekin paş oxê Dêriswanê. Ê me biparizê, ê xwedî li me derkevê. Wê me bi mal bikê, bi ci bikê. Ûsû razî nabê. Ne. Bi Kobaniyê razî dibe û ne jî bi Kurdaxê razî dibe. Dibe em ê herin xwe çekin paş Hecî Badir axakî bi nav û denge hew jî dihêla Bakir de ye. Dibe Hecî Badir wê xwedî li me derkeve, hewê me xilas ke û wê me bi mal û ci bike. Carik din Bedû Bûsû re dibêje, Ûsû, were em berê xwe bidin sînorê Kûrmisqof. Em derbas kin li şûn xwe bêlin em berê xwe bidin topraxa Ewropa nav Alemanê. Bi carikê em va welatî nebînin, em ji xwediya bi dûr kevin. Nizanibin. Hîza melkû ye, nizanibin şopa melkû ye. Em ê bi carekê serî xwe vehesînin. Dîsa Ûsû razî nabe dibe em ê xwe çekin paş Hecî Badir. Hecî Badir axakî bi nav û deng e, dinya hejandî ye. Heme hesaba ji wir re dikin. Hikûmetê Osmêli wî pir bilind dibînê û rêz û hurmetê jê re dikê. Şûrê wî li ba Osmaliyan nabê dudu. Di hevna derin xwe çe dikin paş Hecî Badir. Hecî Badir dibê tu kî ye? Dibê ez Ûsê Osman Axa me. Ev jî bedew can e ji mala Elûş û Paşa ye. Me ji hev hez kir û çiqas em ketin pêş û pê hev me ti kes nehişt ji serekê êl û eşîran. Me kir va pirsgirêkê çareser nebû. Me Li dawiyê derfet nedî, me çare nedî, me bi destê hev girt û me hevdu revand û ji Xwedê û berjêr em hatin, me xwe çekir paş te. Me bi te û te jî bi Xwedê. Hecî Badir li Bedû dinirê xweşik e, çeleng e, biçûk e, bi nav û deng e, hêca ye. Li Ûsû dinirê Ûsû jî we ye, li yaqî hevin e. Lê nêta Hecî Badir qulibî xwest bedewê ji des Ûsû bigire. Peyê xwe dişînê didê dest Osmêle. Xeber digê ji Osmêle re êno kesekî jinek revandiye û hatine li ba min ne. Werin vî bigirin her. Eskerê di Osmêle tên Ûsû digirin piya poşta girê didin dibin çe dikin binê zîndanê. Hecî Badir li Bedewcanê vedigerê dibêje ez kê te bibim. La Hecî tu şûn bavikî min e, tu ne bi umrî min e. Bedewcan jî hîngî ji Ûsû dixeyidê. Dibêm Ûsû min bi te re got em herin xwe çekin paş mala Bozan Begê. Tu razî nebû. Min te re got em xwe çekin paş axê Kurdaxê. Tu razî nebû. Min te re got em berê xwe bidin topraqa Ewropa nav Alemanê. Tu razî nebû. Di qerezî te re ez ê bi vî kalî razî bibim. Te ez kirim vê deraqî û va dûşekê mirinê. Ekê ji kuva ji vir û hada li xwediya vegerim û nema ez bi derikê de herim. Ez mecbûr im bi Hecî Badir razî bibim, ez ê Hecî Badir bikim. Bedew Bi hecî razî dibe û jinliqê ji hecî re dike. Salik, du du, sisê hecî navsal dibe berê xwe dide diyarê rehmetê kêla kevirî pet danê dimrê. Bedew hîn can e, cepî can e. Lê kurkê Hecî Badir li xwe dike li şûn Hecî Badir dem û dewranê digerînê. Dem û dewranê digerînê û car din nemoyekê ûsû li ku bibînê. Her kes bi rewşa xwe de, bi halê xwe de çû. De berdevkekî Hecî Badir hebû, wî mal û mewalê Hecî radikir û dîdina. Bedewcan ê sibe sibe qehwe çêkê bikelînê û ban wî berdevkîkê berdevkê Hecî Badir ê gi mal û mewal digerand û li ser malê Hecî Badir disekinî. Ê banekê Wê jê re çêrokê xwe bêjê û ê bibê tikê li ser min û Ûsû istranê çêkê û biderînê. Wê çêrokê xwe ji wî re bêjê û hewê bi istrankê û bêjê istranê bedewcanê. A niha jî ji vir û ha de em ê derbasî istranê bin. Lê bedo lê bedew canê. Stran navberê Ûsû û Bedû de ye. Carekê Bedû lûma ji Ûsû dike û carekê Ûsû lûma ji Bedû canê dike. Lê yaman, lê yaman, ji niva yaman, dîsa yaman, lê lê bedew canê, bedew canê. Ez bi heyran bim teqlê çavê di reş û bele qeter û merhebê mûrguliya gez kirinê lêva qurç kirinê çava dîmê teypanê lê lê bedew canê bedew canê. Di va demê niha de yeke rê bi hezkirinê dila bimrê kes bi derdî me re nizanê lê lê bedew canê. Çima hezkirina min û te va navdayî pê dendike li berlemanê li berlemanê Gundê wey nerinda ji ser û binda bi tevzanê lê lê bedew canê Gawirê vê merhemetê vê wijdanê. Tu çima qîmetê camêra pey çê tu nizanê tu nizanê Te hoj min tine lember te bû min mojûrê mûşê Wanê mojûrê mûşê Wanê mûşê Wanê Êlê bedo qeyne ji te va xuya notêm qeyne tu min nabînê tu nizanê Were destî xwe bi destî bide ez ê te bavêm terkiya meîna Sûrbûzê. Em ê derbas kin qiracê diştûkê sînorê Kurmizqûv berê xwe bidin topraqa Ewropa nav alemanê lê lê bedew canê. Em ê sekin debara dilê rezî li welatê xerîbiyê nebû. Em ê ji niva berê xwe bidin erdê bav û kola deşta mişê ser koniya qîrê kêlek pira Betmanê Cimekanê Eliyê Usmên û Bêrîvanê Êlê bedo em ê sekin debara dilê rezî li welatê xerîbiyê nebû. Em ê vegerin ê teko çoyê kurmênc, em ê xwe çekin poş oxê kurdoxê gundê Dêriswanê Dêriswanê. Êlê bedo em ê sekin dîsa debara dilê rezê li wir jî nebû. Em ê berê xwe bidin Kobaniyê nav mîrê Beraza. Em ê xwe çekin paş mîrê beraza gundî Hilinc û Şêranê Şêranê. Xelk û alem bi tev li serî me kom bê dinya bi min û te nikanê oy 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 lê yaman lê yaman. Ji niva yaman dîsa yaman lê lê bedew canê bedew canê Ez bi heyran bim texlê çavê di reş û bele qeter û merhebê mûrgiliya gezkirinê lê va qurşkirinê çava dûmê teypanê dûmê teypanê. Êlê bedo di va demê niha da yek herê bi hezkirinê dila bimrê kes bi derdî mero nizanê lê lê bedewê nizanê Çima hezkirinê min û te navdayî gundê weyne rinda ji ser û binda bi tev zanê Êlê bedo pê dendikin li berlemanê li berlemanê. Gawirê vê merhemetê, vê wijdanê tu çima qîmetê camêra peyî çê tu nizanê, tu nizanê. Di hindir dilî xwe de dişewitim ji te va qeyne xuyanê oy oy oy. Êlê bedo te ez kirime majûrê mûşê Wanê, mûşê Wanê. Tu were destî xwe bi destî min de ez ê te bavêm terkiya meîna Sûrbûzê. Em ê derbas kin qiracê diştûkê ava Hesarê. Em ê derbas kin sînorê Kurmisqûf berê xwe bidin topraqa Ewropa nav Olemanê Olemanê. Êlê bedo em ê sekin debara dilê rezî li welatê xerîbiyê nebû. Em ê ji niva vegerin erdê bav û kola deşto Mûşê Serkaniya Qîrê Cimekanê Eliyê Usmên Bêrîvanê lê lê bedo li kêlek pira Betmanê oy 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 oy. Em ê sekin debara dilê rezî li wir jî nebû. Em ê vegerin yê teko çoyê kurmê ji xwe re bigerin li keskoyê li seyranê. Em ê xwe çekin poş oxê çoyê kurmê ji gundê Dêriswanê Dêriswanê. Êlê bedo em ê sekin debara dilê rezî li wir jî nebû em ê berê xwe bidin yê teko Kobaniyê. Xoçekin poşmîrê beroza navberê gundî Hilinc û Şêranê. Dinya alem tev da li serî min û te kom bê bi xwe danî dinê kes bi min û te nikanê oy oy. Lê yaman lê yaman Ji niva yaman dîsa yaman Lê lê bedewê lê bedew canê. Bedo gula uso lo uso lo uso lo uso Zolim û temo te jî ez talandim ez talandim Ez te re bûbûm berfo kibêsê li serê Serhed û Zozana. Bayê xerbî lê dixê di ser re dihedimê zalim û dibin re te ez helandim ez helandim. Êlo ûso ez te re bûbûm berxo êmlik li li hêva çorê poro te bûm qismet û nesîbê te bûm. Te ez nexwarim te birim ez li gurê hor û dîn mandim li gurê hor û dîn mandim. Êlo ûso te pî û qanodê min girtin li erdê dinyê war bi war ez gerandim ez gerandim. Şevê li meqamê nîvê şevê li ûdo xanima Zêneb te ez kirim kûmçekê dê li Eliya te reqisandim lo ûso te reqisandim. Êlo ûso zolimo te ji gundê Kulekê bi derxistim. Te ez birim bo Hecî Bodir kolê heftê solî ji dest te girtim ji xwe re birim ez ji te istandim lo ji te istandim. Êlo ûso zolimo te ez kirim mosîk ji mosîyo Gûlo Xelîl û Rehmoyê ovo eyn û zelxoyê li bajarê Urfayê. Te bi hişkiyê xistim ov li ser min min çiqandin min çiqandin. Êlo ûso zalimo te ez kirim têlik ji têlo tembûrê li qanûnd û qanado feleko neyar lo lo ûso te ez gûpilandim oy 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 lê yaman lê yaman. Lê yaman, lê yaman, lê lê bedewê, lê bedew canê, bedew canê. Lê enizê şewiyê, mesîhiyê, fileyê, lê lê tirkmanê. Lê çerkezê, eşûriyê, farisê, ecemiyê, lê lê siryanê. Ez vana giya hemiya napejirînem qebûl nakim. Esl û neslê te kurd e, tu ji serê Serhed û Zûzana ji mala Elûş û Paşa ye. Lê lê rih û canê, rih û canê. Êlê bedo ji min e, tu jî wek min birîndar e, tu bi êşekê dila bi derdî dila zanê. Têrê nabê tu ji min re bûye dîpişkê qerm û qiraja, tu çû derfetê li min bibînê tu kê bi min danê bi min danê. Êlê bedo zalimê heq û hiqûqê mirova. Heq û hiqûqê boxan û berana mafê mirova li ba te winda ye. Mêzînê te bi ser û bin hev ketiye tu nadê ber pîvanê ber pîvanê. Here here destî xwe bi ser dil û demirî xwe de. Dilî xwe bide ber mehkema kubra tu çi dikê tu bi xwe zanê tu bi xwe zanê. Êlê bedo te hoj mitine te ez kirime dûşeko mirinê. Te ez kirime bekciyê şevê şevê di reş û tarî we qutranê. Bi ser min de xumxumê ewra şiqirtiyê birîsko heft şirik baran dibin yek çelê zivistanê. Êlê bedo te ez kirime dûşeko mirinê te avêtime binê nexweşxanê nexweşxanê. Çiqas hekîm û doktor li serî me kom dibin bi xudanî dinê ji te derbas bê kes nizanê derdî me nizanê. Êlê bedo tirsa min tê ji wê tirsê ez nikanibim li hember te berxwe bidim. Bi min kevê nexweşiya giran jê re dibên kula leklekê jê mahîba zehletanê oy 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 lê yaman lê yaman. Lê ji niva yaman, lê dîsa yaman, lê lê bedewê, lê bedew canê. Bedo go lo uso, lo uso, lo usê Usman Axa. Lo zolim û temo te jî ez xûpandim, ez xûpandim. Bi kişandinê duyê dixirê, bi kişandinê duyê cixirê, bi elwana giran, bi gezkirinê lêva, bi xurşkirinê çava te ling ji bin min şimitandin, şimitandin. Êlo wisa zalimo şevê li meqamê nîvê şevê. Te li ogirê cin û pêriya li dewriya cendirma te ez qelibandim qelibandim. Êlo ûso zolimo te ez kirim morê teyar li devê çoteriya nîvkuştî kirim li şîr xwe hêştim te ez terikandim terikandim. Êlo ûso zolimo ez te re bibîm helbik ji mastê goçbera qeymax di ser re di ser re te ez xwarim di bin re te herimandim herimandim. Êlo ûso zolimo lo molovo bo molovo bo. Tema tezkirim şîrê guçera şîrê guçera di hukmê payîzê de tîre bi qatiq û bi rûne. Te bi dest şivano xistim guhanê min kirin helba kinêrî şîrê serê çiriya çirikandin. Te bi kerkê di bejî di pûzê yayla de di pûzê zozana de lo lo ûso te pê ez meyandim. Êlo ûso zalimo te ez kirim xeyarkî ji xeyarê meletê. Di bin sersiyê tûlê xwe de mezin dibî di ucaq û erdikî kûr de. Bi tertîbê mîna pêçê di xanimê bajarê Anqerê û Îstenbûlê te ez nexwarim te pêl min a te ez civilandim civilandim. Êlo ûso zalimo min zanî tu nika min biparizê min xelas key lo lo ûso zalimo te ez bi xwe re herimandim oy oy lê yaman. Lê yaman lê lê bedew canê bedew canê. Di vir de strana bedew canê bi dawî bû. We çîroka bedew canê nas kir. Çi bi wê re çêbû, di kijan delavê re derbas bû û tiştê wê ji dinyayê dixwest. Mirazê wê nebû. Rastî gurê har hat. Bi Oso re dibêje ez para te bûm, ez berxa êm li kulik bûm. Qismet û nesîbê te bûm, te ez nexwarim, te ez birim li gurê har û dîn mandim. Kalê heftê salî, keçika panzdeh salî ji dest Oso girt, bi xwe re bir. Bir ji xwe re û kir hevjîna xwe bi destî zorê û bi xwe re herimand û li dawiyê wî jî bar kir koça dawiyê. Vê re jiyana xwe jî bi sere nekir, bi dawî nekir. Bedû di ci de çelmisî wa gulê reng ji dûri de Bîn didê, bînê davêjê xerbi xwe nav li ser, xerbi xwe nav ji ser kêm bû, av jê qut bû, di ci de celmisî pelê xwe rewisî. Gavê dibê Ûso, ez ji te re bîbîm berfa kibêsê li serê Serhed û Zozana. Ez ji te re bîbîm gulik ji gula biharê, te pelê min rewisandin. Ûso. Ji heq Bedû bi der neket. Bedû dev ji êl û eşîrê berda. Dev ji pismama berda. Navikî giran bi ser xwe xist. Navikî revê bi ser xwe xist û pê şûpa Ûso ket. Ûso jî nikanî. Bedow xilas kira ji dest gura. Lê Ûsû ma di hindir dilî Bedo de. Bedo heya serî xwe didê kêla kevirî tim Ûsû di mêjî wê de ye, di dilî wê de ye û hêviyê xwe ji Ûsû nebiriye ji ber ge hezkirina ewilî ye, hezkirina yekê ye. Cara yekê hez dikê ji Ûsû hez dikê û ew kul û kedera vê re dimînê heya rojê dawiyê. Çîrokên me kurdî, destanên me kurdî heme hev in e, bi va rengî ne, mirazî xwe nedîne, pismam ketî pêş dûtmamê. Di navberê êl û eşîra de dijmaneti heye, mirov ji hev dikuştine. Tim dildarên me ji hev dûr ketin û mirazî xwe nedîn û ji hev diqetîn û bi hesret û kederê hev di ji dinyayê bar kirin. Çîrokên me, destanên me heme bi va rengî ne û piraniyê wan jî tim gili gazincê me ji dest hikûmetê Osmale heye. Osmale pir zilm û zor li me Kurda kiriye. Me pir astenge ji dest Osmêle kişandine û heya bi rojê hero jî em ji dest wan dinalin. Em di vir de xatir dixwazin. Destana me bi dawî bû. Xeleka bîstan bi dawî bû. Li benda me bin heftê tê bi destanek nû, bi xelekek nû ji teşiya dengbêjiyê. Spas ji temaşekirina we re.